مرحبا جوار هوالنا rûpela لەگەڵ Alobar Dersên Ukulelê hûn hemû xêratin. Ez Alobar ev jî Ukulele min. Havalên îro me strana Sîya ŞEVê Divê Werî lêxin. Ême dest dersa xwe nekirî îro me tiştek cuda çekin hevalino. Ez ê stranê lêxim li ez êkca nasekirim. Hînê destê me binêrîn, akora binêrîn û peyvên stranê binêrîn hevalino. Çimku piçekê hêsan e ne zehmet e dersa me. Kam dest dersa xwe bikin. Da akorê me hene ya serî em bijnê em akora ma dijî hevalino bijnê beyedî. Beyedî. Xare xare jûrê jûrê xare jûrê. Xare xare jûrê jûrê xare jûrê. Xare xare jûrê jûrê xare jûrê. Kam dest stranê bikîn. Dersama îro xelas heta dersek dî stranên ku heve bivên em lêxin dibinî şiroveyan bikin, xwe baş binêrin, me biecibînin, dibin aboneya kanala me. Hatîrî we.